دەم باش خوێندەکارین هێژا و دەلال هون چاوانە بەلێ خوێندەکارین هێژا ئیرۆ ئەمێ وانەیەکە نوو ببن وانەیە ئەمەی داوی ji بەشێ دوویەمە ئەمێ ئیرۆ بەشێ خۆی دوویەم بداوی بکەن وانەیە ئەمەیە ئیرۆ ئەوژی لەسەر دبستانی دائاخڤە وانەیەن مە یە بەشێ دوویەم هەموو لەسەر دبستانên دائاخڤین لەسەر گرنگیە دبستانê çiloyê çaway çawan xwecêr amade bikin ji bo çi ji ber ku dibistan gelekî giring e di jiyana me de dibistan gelek sûdên li me dike dibistan û xwendin gelek sûdên wê hene ji hemû aliyan de îro waneya me li ser dema dibistanê ye helbest e ceme helbesta me li ser dema ku dibistan vedibe çil dike ew dibistan xwendin bi giştî ji mir çawayê û çiloyê çi sûdên wê me hene belê destpêkê dibistan û xwendin ji mir re gelek tiştan dike gelek tiştên baş gelek sûdên ji min dike wegom jorgot ji hemû aliyan de çawa yanî dema ku armancek me hebe diriya xwendinê û diriya dibistanê de ez ê wî armancî pêk bînim mînakil ceme armancêmiz bibin mamoste ji xwe re zê çawa bibin mamoste diriya dibistanê de û diriya xwendinê de ez ê bikim armancê xwe ez ê bibim mamoste û zê gelek tiştê din jî bi ser bixim diriya dibistanê de ji bo vê yekê em dirin û her dem em ji war dibêjin dibistan gelekî giring e ha ji dibistana xwe hebin ha ji xwendina xwe hebin ji ber ku dibistan dihêle cîhana me û welatê me ava bibe dema ku dibistan hebe dema ku xwendin hebe wê welatê min jî hebe û cîhana min jî wê ava bibe her dem belê helbesta me ya îro yê daniye na fîgan hîmo ye fîgan hîmo ev helbest ji me daniye li ser dibistanê ka em hevre helbestan xwe bixwînin dema dibistanê dema dibistanê bû dema dibistanê avakin vê cîhanê bingeh bûye azadî herkes wê bê serdanê tîpa yekê Kurdistan nemane xewn û leylan ew dem vaye îro hat her dem bijî Kurdistan tîpa duyan ka zarok bêjin helbest û çîrok herkes rake destên xwe pelan biguhere dîrok helbesta me li ser giringiya dibistanê di cîhana me de û di jiyana me de diştexile çawa dibistan û xwendin sûdê li me dike ji aliyê cîhana me ava dike azadiyê didime û gelek tiştên bi sûd ji me re çê dike welatê me jî ava dike dema ku xwendin hebe wê welatê me serkebû ava bibû ticarî welatê me dibin nakeve dema ku ez li xwendina xwe û li dibistana xwe baldar bim siha jê hebim ez jê qut nebim dîsa helbestan xwe bixwînin destpêkê min jor got helbesta me ya fîgan hîmo ye navê wê dema dibistanê ye ka em bi hev re bixwînin bû dema dibistanê avakin vê cîhanê bingeh bûye azadî herkes wê bê serdanê tîpa yekê Kurdistan nemane xewn û leylan ew dem vaye îro hat her dem bijî Kurdistan tîpa duyan ka zarok bêjin helbest û çîrok herkes rake destên xwe pilan biguherin dîrok belê hûnê jî ji xwe re çend carî bixwînin û helbestê ji xwe re baş fêm bikin waneya me ya îro bidawî bû heta waneyeke dî hûn bimînin xêr û xweşiyê de hûn ha em ê bi hev re lê helbestên guhdar bikin bi dengê mamosteya me bû dema dibistanê avakin vê cîhanê bingeh bûye azadî herkes wê bê serdanê tîpa yekê Kurdistan nemane xewn û leylan ew dem vaye îro hat her dem bijî Kurdistan tîpa duyan ka zarok bêjin helbest û çîrok herkes rake destê xwe pelan biguhere dîrok herkes rake destên xwe pelan biguhere dîrok